Li Midyatê bi piştgirîka qeymeqamî û Midûriya Perwerdeyê li Lîseya Fenê qursa havînê hat vekirin. Nêzê 100 xwendekarên ku derbasê pola donzdan bûne beşdarê vê qursê dibin. Îdare û mamosteyên mektebê jî ji bo serkeftina zarokan bi dil û can dixebitin. Qeymeqamiya Midyadê ji bo serkeftina xwendekaran dixebite. Ji bo vê bi piştgiriya Midûriyeta Perwerdeyê qursa havînê vekir. Qursa havînê li Lîseya Fenê ya Midyadê hat vekirin. Xwendekarên ku wê saleke din têkevin ezmûna YKS'ê tevlî vê qursê dibin. Amaca me ye vir ku renciyê me berî mektebe vebê em qûnê xwe gelekî jê em xilas bikin da qûnê wan a kê sinava üniversitê em ên azan kêmasî bixinê de ku sinav nêzîk bû gelekî nekevne stresê de nekevne qaygiyê de înşallah başarıya zêdetir bibe. Di qursê de nêzî 100 xwendekar hene. Li vir dersên matematîk, biyolojî û fizîkê didin wan. Li vê niha 100 öğrenciyê me tê qursê. Ji dersê wanekê ê sayîsal ê ku dibêjin ji wanekê dersê dibînin. Homolog organı örnek verilmez. Îdare û mamosteyên mektebê jî bi dil û can dixebitin. Ji bo vê jî hema bêjin qet neçûn betlaneyê. 75 rojan tên mektebê û dersan didin zarokan. Buna göre hangileri doğrudur? Wala germ e, her kes re germ e. Em têne vir deqe em bişexulin, malimê me têne vir, em têne vir. Hemû rencî derdê we yek e. Ew jî deqe ne qedir bibin ji vî memleketê re. Însanekî baş û xweş bibin û yararlî. Öyle değil mi? Bu spora Xwendekar ji qursê kêfxweş in û ji bo vê spasî her kesî dikin. göre oluşturur. Têne vê dê deqena dersê xwe bînin ba mealima hê çêtir em bizanîbin tişta. Ji me re vilo çêtir e ji kerbera tê me vê dê. Vilo çêtir ez her rû têm yanî ez hêjayê ku ez têm. Şeklinde incelenir. Qurs wê heta serê îlonê dewam bike. Olarak ayırmıştır. Li cewaza Bilîsê zat zer bûn û êdî wextê rakirinê ye biçer jî ketin nav zeviyên cotkaran.